Dema we xweş be guhdar û bînerên Radyoya Bûyer FM. Îro xeleka me yî serpêhatiya bi navê Hevaltiya Berf û Deve. Hevaltiya Berf û Deve. Ez bi hêvî me em sûdê ji vê serpêhatiyê bigirin. Li deşta Sirûcê deveyek hebû. Stûyê wê dirêj dirêj bû. Dev û lêvên wê pelixî bûn. Tim girêz û şirikên avê ji devê wê dihatin. Dihatin xwarê. Pişta wê werimî bû. Mirov digo girekî mezin ji wan arvanan rakirine. Danîne ser pişta wê, qaçên wê xiloxaro bûn. Lingê wê jî mezin û pehnî kodikî bûn. Ev deve wisa ne şêrîn û xwînsar bû ku kesî nedixwest pê re hevaltiyê bike. Ji ber ku ew ji xwe gelekî razî bû û babax bû. Xweyiyê wê jê nerazî bû. Hez nedikir barê giran bidin ser pişta wê. Heger yek nêzîkî wê bibûya, wê yan tûy ser wî dikir Yan jî dev davêtin wî digeziya. Rojekê xweyiyê wê fikirî. Got, Xêra deveyê ji min re nemaye. Ez ê berdim wê, bila here ew bi ku de diçe bila here. Xweyiyê deveyê rabû, berê wê da çol û bîstan. Got, Here, gur te dixwin, diz te dibin, çi tê serê te bila bê xema min nîne. Tu êdî bi kêrî min nayê. Ji min re ne lazim î. Xweyiyê deveyê deve tenê li çolê hişt û vegeriya hate mala xwe. Deveyê çi kir? Rabû serê xwe hilda û ji wan deran dûr ket. Çû, çû, çû gihişte berpala çiyayekî mezin. Got, Ez ê li vir bisekinim. Hefteyek, du hefteyan deve li wê derê ma. Ne ins ne cins kes li dora wê nedît. Kes li dora xwe nedît. Ji qelafet û gewdeyê bê tewşe kesî nedixwest nêzîkî deveyê bibe û pê re hevaltiyê bike. Rojekê berfê ji ezmana li jêr nihêrî. Dît va deveyek li ber pala çiyayî tenê ji xwe re diçêre. Ne heval pê re heye ne tiştekî din. Gunehê wê gelekî bi deveyê hat. Got, Ez ê pê re hevaltiyê bikim. Ji ezmana li deveyê kire gazî. Got, Deve, tu naxwazî bibe hevala min? Deveyê li dora xwe nihêrî, kes nedît. Dengê berfê dîsa ji ezmanan hat. Deveyê îcar serê xwe bi zorekê bilind kir û berf li ezman dît. Got çi? Xêr ji hevaltiya te ji min re heye. Çi xêr ji hevaltiya te ji min re heye? Berfê got, Gava dinya bibe zivistan û dema hatina min û sir û sermayê be, ez ê xeberê ji te re bişînim. Weke tu berî gişikan tedarika xwe û zivistanê bibîne û serma nekî. Deveyê da aqilê xwe, got feyde ji wê heye. Zîvirî ser berfê, got erê ez ê bi te re hevaltiyê bikim. Berf û deve bûne hevalê hev. Roj hatin derbas bûn, meh hatin derbas bûn, havîn çû hat payîz. Berfê got, Ji zivistanê re êdî hindik maye, ez ê bibarim. Ka îşaretekê bidim hevala xwe, bila karê xwe û zivistanê bike. Berfê danî li ser serê çiyayî û got, Hevala min dê min bibîne û serwext bibe. Ê deve di çayîr û çîmenan de bi kêfa xwe diçêre. Stûyê wê qalind bûye, bûye stûn. Kengî heval tê bîrê? Qet carekê jî serê xwe bilind nekir. Li ezman nenihêrî. Ka bizane hal û hewalê hevala wê çawa ne. Çi dike? Wê hevala xwe ji bîr kiribû. Berfê got, Ez ê careke din jî îşaretekê bidim hevala xwe. Ez ê hinekî li jêr deynim. Berf hûrik hûrik barî. Danî ser sîngê çiyayê. Wan kaş û newalên berpala çiyayî giş kire spî spî. Ê deve qet hevaltî nedihate bîrê. Serê xwe carekê jî ranekir û li dora xwe nenihêrî. Berfê dît rê nemaye. Deveyê serê xwe kiriye ber xwe. Û her dixwe û dixwe. Berfê hat û li ser pişta deveyî danî. Deveyê serê xwe rakir. Ha ha dinya bûye zivistan. Nê bi xwe hesiya. Berfê derûdor bi spîçala xwe nixumtiye. Xeyidî û ji berfê re got, Ma ev e hevaltiya te? Ne te digo gava ez bibarim ez ê xeberê bidim te. Ka soz û qirarên te dayî? Berfê got, Deve, hevaltiya min rast û helal e. Berî ez bibarim, bêm û li ser pişta te deynim, min pêşiyê li ser serê çiyayî danî. Min got, belkî tu min li bîra xwe bînî. Û carekê serê xwe rakî û min bibînî. Te serê xwe ranekir. Ez hatime serê gir û zinaran min berpala çiyayî nixumand. Min got, Belkî îcar hevalê min. min bibîne. Te ew jî nekir. De îcar ez mecbûr mam min li ser pişta te danî. Te hinga ez bi bîr anîm. Na deve, hevaltî wisa nabe. Hevaltî ji her du aliyan e. Gazinên te bila ji te bin. Tu buhayê hevaltiyê nizanî. Deveyê li ber sir û sermaya zivistanê deyax nekir. Çok da erdê, hişk bû û çû. De îcar em bên ser dersa xwe. Dîwaro dibêje, Tu di hevaltiyê de mîna kê yî? Tu mîna deve ye yan mîna berfê ye? Wilo em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Mihemed Ebû Casim û heya xelekeke din û heftiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.